وەکن دەزانن ئەف دو ساڵ پایخۆ هەشت سەرهەدانا ژن ژیان ئازادیە ڕۆژهەڵاتی کوردستانê dibin qetilkirina jîna Emînî de şoreşa jin li Rojhilata Kurdistanê hat avakirin. Heta niha zihîniyeta ku em bêjin guhertin têde çêbiya guhertin têde çêneviye taybet Rojhilat li zindanan bigire, li ji dervê zindanan bigirin îro jî yanî jin têne qetilkirin, jin têne tune hesivandin. Jin têne darvekirin di şoreşa jîna Emînî de di qetilkirina jîna Emînî de dibin serî xwe vekiriye û dibin namûsê de bedkî ne jîna Emînî bi dehan jinên wekî jîna Emînî hatin qetilkirin ama hemû cîhan vê meyze kir û dengê xwe nekirin herî dawî di şoreşa ku jîna Emînî bûye wesîle di qetilkirina wê de ev bertek ji hemû kesê ku li Rojhilat jiyan dikin bertek hat nîşandan hemû ensanê ku li dijî vê zihîniyetê serî rakirin heta niha jî bi dehan kes hatin darvekirin bi dehan kes hatin girtin û bi hazaran kes yanî niha di zindanê de ye belê em mînak bidîn li şengalê Daeş êrişî jina kir li Efxanistanê îro dibin desthilatîya zalam de jin têne qetilkirin li Îranê jî heman demê de eyne zihîniyet yanî raberdikin piştî qetilkirina jîna Emînî bedkî ne tenê li Rojhilatê Kurdistanê li gelek deverên cîhanê yanî bi dirojma jin jiyan azadî bertek nîşadan em hîvîdarin ku salvegera qetilkirina jîna Emînî yanî bi vê salvegera wê ya herî yanî baş ji bo vê zihîniyetê vê desthilatariyê tunekirina wê bi hemû jin bi şoreşa jin jiyan azadî re dengê xwe bikin yek li dijî vê zihîniyeta desthilatdar û qirkirina jinê serî rakin belê niha wekî we jî behs kirî mesela gelek pêşengên me yên jin ji bo vê şoreşê pêşengtî dikin ji bo serhedana jin pêşengtî dikin îro di zindanên Îranê de em dizanîn desthilata Îranê rejîma Îranê dest darvekirinê xwe neberdaye bi taybet berî xwe piştî şoreşa jin jiyan azadî li Rojhilatê Kurdistanê pêş ketî bi navê jîna Emînî de bi taybet berî xwe daye jinên pêşeng îro em yanî bangazîya me ji bo hemû jinên ku dibêjin em bi vê şoreşê re em deng vedîn divê xwedî li van jinan re derbike divê xwedî jinên ku îro cezayê darvekirinê li wan hatî birîn xwedî lê derbikeve heger xwedî derketinekî ya van jina heve em encaq wî çayê em bêjin em vê şoreşê ser bêxin.